Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji Allahê Rabbin Rabbê alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî gudriya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja û te de bi xêr hatin, ser çavan hatin, ehlen we sehlen. Bila xêra we bê. Gelê temaşevana, vê weşana zindî li ser Facebookê û li ser TikTokê ku em çê dikin, bi xêra xwe parve bikin. Û vanê TikTokê em ji we hêvî dikin bila xêra we bê. Wilo du caran li ser hev teliya xwe pêl ekrana telefona xwe bikin. Ew emojî têne serê wê bûlo înşallah bikeve keşfetê de. Ev weşana ma zindî wê têkeve keşfetê de wê temaşevan înşallah zêde bin. Ev ê li ser TikTokê. Xêra xwe du cara ser hev wilo teliya xwe lê bidin. Belê. Û pirsê we jî hebin kerem kin pirsê xwe jî binivîsên gelê temaşevana. Hevalê Osman aleykum selam Xwedê ji we razî bê. Hevalê Can Polat aleykum selam. Em dixwazin ku pirsê we hebin. Em dixwazin ku hûn pirsa bikin. Gelê temaşevana bila xêra we bê. Belê. Gelê temaşevana xêra xwe bê weşana zindî par bik. Me de temaşevanê me TikTokê hêdî hêdî zêde dibin. Wate ku hûn ser hev ava di cara teliya xwe pêl ekranê bikin, ekrana telefona xwe. Ew emojî wê derkevin û êdî bi xêra wilo dikeve keşfeta TikTokê de. Belê gelê temaşevana. Em dixwazin mijareke zehf girîng em bêjin. Me gelek cara Me gotiya lê hewce kir ku em tekrar tekrar em bêjin hengî wilo muhîm a. Nexweşîka pîs ji vîrusê ji vê korona vîrusê pîstir nexweşîkek di nav qismek millet de heye got çi ya? Got jin li derve Di nav hevalê xwe de di civatekê de ji pêr pîrekê hevalê xwe ve behsa mêrê xwe dike. Mêr li derve ji pêr hevalê xwe ve di civatê de behsa jina xwe dike. Yanî jin û mêr sirrê navbera xwe de ku ji Xwedê pê ve divê ku kes pê nizanibe, wan sirrê xwe li derve têne ser ziman. Di navbera jin û mêr de Helalî Xwedê wa lev helal kiriya. Xeberdan bê, henek bin, têkiliya cinsî çi bê welhasil ku evan tişta li derve wene behs kirin, Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê laneta Xwedê li wî jinî bê û laneta Xwedê li wê mêrî bê ku zilam tişta ku bi jina xwe re kiriya yan jina wî jê re gotiye wî jina xwe re gotiye ku herê li derve bêje. Û laneta Xwedê li wê pîrekê bê ku tişta ku wê ji mêrê xwe re gotiya mêrê wê jê re gotiye tiştê ku navbera wa de derbas bûna ku li derve bêjin ji hineka re bêjin laneta Xwedê li ba bê. Yanî ev nexweşî zaf bela dibe ku carna wê zilam li civatekê rûnê rehet rehet ji pêr wê civatê ve hevalê xwe ve dibê wele îro min hal û ev ji jina xwe re ev gotina hem ji jina xwe re got. Jina min ev gotin ji min re got. Yanî dibê qey ne tiştek e. Mesela gotiya eşq im, sevgilîm yan jina min hal û ji min re got. Min jina xwe maç kir, jina min ez maç kirim, nizam çilo çêbû. Û tiştê êdî hê wirdetir ev zehf tiştekî heram e guneh e laneta Xwedê Teala Li vî jiniyê û li vê mêriya ku va tişta bêjin gelî temaşevana. Ev meseleke zaf girîng e muhîm e me xwest ku em dîsa tekrar bikin. Gelî vanê TikTokê bi xêra xwe wilo parve bikin yanî ev du care teliya xwe li ser wê ekrana telefonê bixin ev ê TikTokê. Du care wilo teliya xwe pê li ekranê bikin teliya xwe li ekranê bidin ew emojî ku derdikevin înşallah wê bikeve keşfetê de gelî temaşevana. Pirs hebin hûn dikarin şanê bikin. Hevalekî pirsiye gotiye ma zilam pora xwe boyax bike çawa ye? Zilam pora xwe boyax bike çawa ye? Heger boyaxa reş bê yanî hina reş bê kêr nayê heram e. Çi zilam bê çi pîrek bê. Lê ya zer bê hina zer bê zilam nakin zilam re jî pîreka re jî hina sunnet a. Lê got zilam hinê li destê xwe bidê. Weke vanê got di roja hinê de Şeva hinê, bûk û zava filan hinê li destê xwe didin, ew zava hinê li destê xwe bidê, teliyê xwe hine bike, destê xwe hine bike, ji silama re hine heram e. Kê nayê lê ez ê li pora xwe bidim, ez ê li reha xwe bidim, ew tişt nabê. Hevalek telefona min dipirsê, bi xêra xwe min kanî jê re binivîsînin. Telefona min 0535 376 09 08. Bi Tirkî jî seyda. Belê 0535 376 0908. Belê gelî temaşevana. Ev yek. Mijareke dî jî ez dixwazim bênime ser ziman. Bila xêra we bê gelî temaşevana. Evî hevalê Alan tiştek pirsiya. Ez hetiye carekê dikim. Hevalê Alan min pirsa te fêm nekir wela tu gotiye ez heftiyê carekê dikim ban ma gelo tê çawa bibînî. Belê gelê temaşevanan bila xêra we bê. Û firotin li ser firotina birayê xwe dibê nekin. Yanî kirîn û firotinê li ber hev neharmênin. Ev çilo çêdibe ew jî bi di şikla çêdibe. Beriya niha mesele dîsa hate holê. Mesela tu dimêzênin ku du do bi hev re bazarekê dikin. Mesela wê yek xaniyê xwe bifiroşê yekî. Wê yek telefona xwe bifiroşê, ereba xwe bifiroşê. Ez vê telefona xwe vî çeqmeqê ez ê firoşim. Ev îro diyariya camêrekî bû ev çeqmeq da min. Ne ji ber ku ez çixarê dibixim. Elhamdulillah çixarê nabixim. Çixare heram e. Ez çixarê nabixim. Ev ev çeqmeqê ha û nê dibînin. Mesela qelşek tê de heye. Ev ji bo weşana zindî em ho telefonê dênê serê. Weşana zindî pê çê dibe. Gelê temaşevan ez weşana xwe zindî ha wiha vê telefonê û nê dibînin. Erê. Belê. Gelê temaşevana. Ha ev çeqmaq ha ji bo hal û camêrekî ji min re diyarî kir Xwedê xêra wî qebûl ke. Ha mo hal û telefona xwe pê ve asê dike. Erê gelê temaşevana. Min gotiya ez ê vî çeqmaqî bifiroşim. Ez û yek bazarê liv dikim. Ev çeqmaq bi çiqasî ye? Ez bê bi milyonekê. Ez ê bi milyonekê firoşim heta. Yek li wir dibakê min heya dibê nefiroşe wî. Were bifiroşe min ez ê ji te bikirim bi du milyona. Tê çima firoşê wî bi milyonekê? Ez û ew bazarê pevre dikin. Ez dibê çeqmaqê min bi milyonekê. Yek dibakê min heyra dibê nefiroşe wî bifiroşe min ez ê bi du milyona bidime te. Ez ê bi du milyona ji te bikirim. Mesela heram e. Yan jî ez û ew camêrê lev dikin ku ez bifiroşime wî bi milyonekê, yek dibakê wî heyra dibê ji wî nekire were ji min bikire ez ê 500 î firoşime te. Ji wî nekire were ji min bikire ez ê bi 500 î. Mesela min xweyî bû ez û ew lev werin xweyî bû ez vî çeqmaqê we bi milyonekê bidimê de. Bazarê li ber xira dikê dibê dibê ji wî nekire were ji min arzantir. Ez ê firoşime te 500 î. Gaye çi ye? Derdê wî ne kirîn û firotin e. Gaye li ber hevdu heram xira bikin ev guneh e. Bi kêr nayê. Ya û li benda wa ba. Got te dît lev nekirin. Got wala min got biha ye. Yan wî got arzan e. Ez welhasil em na em nakirim. Me jev Qut bûn, mamjev safî bûn, îdî hê jin û hake bira rast e bake wî bê were ez ê 500 î dime te. Bira heke rast e bila îdî ji min re bê bifiroşe min bi du milyona. Yanî ev heram e, Pêxember aleyhîsselatu weselam vê tiştî nehî dike. Yanî qedexe dike, heram û yasak e, kêr nayê. Eynî weke vê dîsa Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê xwestinê li ser xwestina birayê xwe nekin. Yanî xwestina ku tu herî qîzekê bixwazê, Ez ê pê re bizewicim. Te çiwa qîzek ji xwe re xwestiya. Yan cîranê te, hevalê te yek çûwa qîzekê ji xwe re bixwazê. Heta ku hê ew peve bin hê tiştek qerarek nedabin ya erê yan na, tu jî herê tu bê ka ma tu min re nazewicê, tu herê ji xwe re ji kurê xwe re bixwazê, heram e guneh e. Hê wa tiştek xeberek jev safî nekiriye hê tişt nedane destê hev ya erê yan na, hê wilo peve na. Tu herê li ser xwestina wî tu herê wêk qîzê tu ji xwe re ji birayê xwe re ji kurê xwe re tu bixwazê heram e ev jî guneh e îslam vê qebûl nake. Zemanekî di va televîzyona de ev programê îzdîwacê ê zewacê hebûn. Ew program serî heya binî tiştekî fehş û çepel û pîs bû. Pîsîtîkek ji wa pîsîtiyê wê çi bû? Got di wê weşana zindî de di wê canlı yayînê de di wê qenala televîzyonê de pîrekek digo Ez dixwazim filan kes re bizewicim. Ew zilam dibê wela ez ê filan kesê re zewicim. Pev re xeber didin hêwa tiştek jev safî nekiriya. Dih zilamê li wê stûdyoyê yan dih heba bi canî yayînê lê digera. Digo ma ka tu me re nazewicî. Em hal û nihal û nihal û şertê xwe jev re digotin. Yaw hê ew ê dido peve na. Hêwa tiştek bi serê hevdu nêxisiye ya erê yan na. A bi hev re diştexilin û canî yayîn telefonek tê dibê wela ez vê pîreka hez talibê wê me ez wê dixwazim. Ew pîrek îdî bi telefonê berê xwe dê wê canî yayînê bi telefonê pê re xeber dê ê dibê ma tî ji ku dê ma tî çend salî û niha beriya niha bi yekî re rûniştî ha ku bi hevdû re xeber bidin. Ê ka bêja çî te heye maaşê te heye nîne tî emeklî tî çawa yî xaniyê te heye nizam çi Hevdu dipirsin, hevdu dine naskirin. Bêna wela min tu qebûl nekirî yan siba were stûdyoyê em hevdu bibînin were televîzyonê qerarekê wilo din. Ha bi serê hevdu nêxist dîsa li wî zilamî divegerê û ew zilam jî weke bênamûsekî deyûzekî li hêviya telefona wê ku telefon xilas bibê. Ya û sê heb çar heb bi hev re qîzekê dixwazin. Ev jî bênamûsî ye, deyûzî ye. Û di van qenalê televîzyonê de ev û tiştê weke vê zaf pîsîtî hene. Êdî ev mijar min xwest ez bênime ser ziman gelî temaşevana. Divê ku em li ser va tişta haydar bin, xeberdar bin. Seyda Valekî pirsê gotiye ji bonî heywana miho geyê bikir yanî ev koçer û tên geyê wa dikirin ma helal an heram a? Helal a. Ez ê werim çêriya vî gundê ha Mesela kawnê vê mer'a xwe firoşne me çi qasî yani helal e zirara wê tu gunhê wê nîne yani tu şina Yekî dî jî pirsê seyda dibê ma miho gurçika xwe ji bonî sedeqeyê cariya bidê çawa ye? Yek dibê ez hinavê xwe tiştê hinavê xwe kezeba xwe gurçikê xwe filan fata reşika xwe tişna ez bidim yani kêr nayê çê nabê. Ev heval. Hevalê Recep dibê ma secda tîlawetê çawa ye? Secda tîlawetê sunnet e. Yani xwendina Qur'anê dua 13 deverê secdê hatine got hatî wan devera û te ew ayet xwend tê niyeta xwe bêne ez bi niyeta herme secda xwendina Qur'anê ha ha rûniştî ez bi niyetim herme secda xwendina Qur'anê Allahu Ekber û dîsa tê bê Allahu Ekber herê secdê Sê car Subhana Rabbiyel A'la Subhana Rabbiyel A'la û dikarî hinek duaya jî ji xwe re bike û xêr e û tê rabê û dî tê serê xwe secdê rake û tê silav bidê. Belê gelê temaşevana. Belê hevalê Mehmed Aksoy tazmînata xwe bistêne. Tazmînata xwe ne ji dewletê re bihêla û ne ji wê şirketê re bihêla. Ji xwe ew şirket Heqê te bi zêdayî jî dixwê kêmayî didê te. Ew dewlet jî bi esgerî ucret te şixulêne heger vir de heger dera dinê de. Yanî bi zêdeyî jî heqê te stû wa de dimêne îdî hema tu çi ji wa bistênê baş e. Tazmînata xwe ne ji dewletê re bihêle û ne ji wê şirketê re bihêle. Hevalê Baqî bê ma di cenetê de zewac heye an nîne? Belê di cenetê de zewac heye. Yanî ev jin û mêrê li vê dinyayê ku jin û mêrê hev in, ew ê li axiretê jî dîsa di cenetê de wextê ku her du ehlê îmanê bin, jin û mêr her du îman anîbê û çûbine cenetê, ewana di cenetê de jî wê bine jin û mêrê hev. Û ji ji xeynî pîreka wa ye vê dinyayê, Xwe Teala di cenetê de horî ne dî jî, pîrek ne di cenetê ji wa re hazir kirine. Heye. Lê belê di zewaca axiretê de wîladet yanî zarokanîn nîne. Ew pîrek di cenetê de bi hemle nabin. Xwîn nîne, çûndina tuwaletê nîne. Ev lîk, belxem, tiştê genî û pîs, tuwalet, xew, ev mirin ev di cenetê de nînin. Belê. Gelê temaşevana hevalê Alan min pirsa te fêm nekir li qusûrê nemêzin hevalê Alan. Hevalê Alan. Ev hevalê însan mîsalî gotiye bikeve mijarê kûr da evane tiştê sivikin. Ê deka wa mîs wa sualê kûr ji me bika deqene mijar vebê em jî bi xêra wilo heke em zanibin deqene em bêjin. Ê de tu jî sualê kûr bika deqene em jî bersivê kûr em ji te re bêjin. Ê kerem ka suala bika nexwe ji me hevalê însan. Belê. Nexê, tişta ku Îslamê gotibê hemû jî lazim in. Ana ev tê bîra me em dibêjin. Ê de kerem ke siwal na bike de qene werne bîra me. Em zanin em ê çi bêjin. Niha em nizanin. Hevalê Serqan. Telefona min 0535 376 0908. Gelî vanê TikTokê. Bila xêra we bê. Hewlo du cara ser hev. Du cara ser hev destê xwe li ekrana telefonê bidin û li du cara ha wiha pê li ekranê bikin ew emojî ne bê çi ne têne serê xêra wilo îdî wê bikeve keşfetê de inşallah. Pirsê bêroja ku insan dimrê. Şeva wî ewil çawa derbas dibe ne Şeva ewil a mirinê çilo derbas dibe ez nizanim halê hazir. Lê di qebrê de ev heye, Suala qebrê heq e. Însan gomir û şûnda wê melaiket suala jê bikin. Ma Rabbê te kî ya? Ma dînê te çi ya? Pêxemberê te kî ya? Kîtaba te çi ya? Qibla te kû der a? Ê ma suala ji te kin. Heger di heyata xwe ya dinyayê de tu ehlê îmanê bê, amelê salih te kiribê, Tê bi rehetî bersiva xwe cewaba xwe tê bidê. Lê heke na tê nikaribê bersivê bidê. Yê bê ma yek hebû digo Muhammed derheqê wî de tu çi dibêjî? Yê bipirsin. Heger Misliman bê yê bê ew pêxemberê Xuda ye min îman û bawerî pê aniye got Resûlê Xwedê ye. Heger îman neanî bê bê welah nizanim hema xelkê çi digot min jî ew digot. Yê bê ez nizanim. Wî dî meleketê bê bila tu nizanibê. Wê mezreb ne lê din Got çend tebeqê erdê de herê xwarê. Dayikê pirsiya dibê bapîrê min pîrekayî zû ve rehmet kiriya yaşê 75 a xwazê bizewcê. Dibê bavê min? Bapîrê min. Belê bapîrê min dibê pîreka wî rehmet kiriya bapîrê min ê 75 salî ye dixwazê bizewcê. Heskê bila 100 salî bê. Gava bixwazê bizewcê bila bizewcê. Yanî divê ku zaro ji zewaca dê û bavê xwe re nebine mane. Ya bavê yekî bimire, bav jî bimire, dê ku bixwaze herê mêrekî bike bila mêr bike. Piştî çar heybû deh rojê xwe idde derbas kirin. Ev zaro dilê wê pîrekê hebe ku herê mêrekî xwe bike, ev zaro nikarin xwe ji diya xwe bixeydên bêna wela here em nahênin ku tu mêra bikî. Yan jî diya wan mir. Bav bixwaze bizewicê, zaro nikarin bê welam nahêlin tu bizewicê. Çê nabê. Ya Xwedê Teala jin û mêr ji hev re kirine kiras. Rebê alemê dibê win ji wa re cil û kiras in, ew ji we re cil û kiras in. Yanî ji mêrekî re tu kes wezîfa jinê nabînê. Ji jinekê re tu kes wezîfa mêr nabînê. Yanî birayê wê pîrekê li deverekê, bavê wê li deverekê, diya wê li deverekê hemû li alîkî, mêr li alîkî. Tişta ku mêrê wê karê jê re bike ne birayê wê karê bike, ne xweyê wê jê re karin bikin, ne bavê wê ne diya wê. Ji mêrekî re tişta ku jina wî karê jê re bike Jev re karin bikin, jev re bine cil û kiras. Ne bavê wî zilamî, ne diya wî, ne xweyê wî, ne keçê wî, ne ti tişt. Ne bûkê wî, ne filan, ne bêvan. Ya divê bavo ma navqa keçê te, navqa bûkê te ne carê em ê xizmeta te bikin. Ya ma hema her tişt xwarin e. Wekî dî her tişt ne ew hema ne ma hema şixulê şêvê ya. Ma hema têkiliya cinsî ya. Ya ji wî bavî re, ji wî kalî re. Xaya zewacê ne illa têkiliya cinsî û eleqa cinsî ya. Yaw sebir, sebra wa pevtê, sebir. Deh kurê wî hene, deh keçê wî hene, keç wê herin kevine berê mêrê xwe de. Kur wê kevine berê jina xwe de. Ê mêrik wê li wê dê mênê bi tenê. Ma hema her tiştî ku xwarina wî filanê wî welê ber, êdî gava ma bi tenê wê çilo çêbê. Neyse sebra wa pevtê. Sebra wa pevtê, sebir. Her tişt ne xwarin û vexwarin û têkiliya cinsî ye. Ev kal û pîrê ku dibê bizewicin. Xaya wan ne têkiliya cinsî ye. Aya wa sebra wa pev tê. Wê bûka wî li cem rûnê, keça wî li cem rûnê. Sebra wî pê nayê, sebra wa jin û mêr wê pev werê. Bavê me ya demî di cenetê de bû. Ji cenetê xweştir dever nîna. Ê sebra wî nedihat. Heta Xwe Teala Hewa jê re nexuliqand, sebra wî nehat. Sebra Adem bi Hewa hat. Belê. Wextê ku êdî bêemriya Xwedê kirin, Xwe Teala wan ji cenetê avêt, êdî lev gerehan. Adem û Hewa lev gerehan. Êdî çi qeder rast, çi qeder viraz wê dirê baş nizanim, lê weke ku min bîstiya, Adem bi ro li jina xwe digera, Hewa şev û ro lê digera. Hewa bi şev û bi ro li mêrê xwe digera. Adem bi ro digera û êvarî ji xwe re îstirahet dikir. Lê wextê ku hevdu dîtin, Digot ma tu çawa te li min digerayî? Hawa digot na wala hîç digot heja min ji te nebû. Li xwe nediniha got bêje wala erê şev û roj te digereham. Yanî pîrek wilo jî na lê belê li xwe nanihin got mêrê xwe re îtiraf bikin bê wala dilê min bi ser te ve ya û wala tu ji bîra min neçûyî falan li xwe nanihê bê wala ji min re ne xem bû. Ev jî hîleka pîreka ye. Belê gelê temaşê vana. Ev hevalê hat bê ma çi ferqa Şafiiya û Henîfiya û Malikî û Henbelî dê em ê lê zêde kin. Ev çar mezheb. Tu ferqa wan nîne. Her çar jî mezhebê Îslamê ne. Weke na xanîkî te çar odekê wê hene. Her çar jî di bin milkiyeta te de ya. Her çar jî oda ode ne. Lê belê berê odekê li tavê ya belê ew havîna êdî nexweşiya zistana belê wê li tavê ya xweşa. Berê yekê ne li tavê ya Êdî ew zistana xweşiya wê nîne êdî havîna ya hînika. Berê yekê li cadê, berê yekî li nav baxçeyê her yekî xweşîke wa heye. Lê belê her çar jî xaniyê te ne, her çar jî oda te ya. Keyfa te kengî xwest, çilo xwest tê zistanî çê odekê, havînî çê odekê, cana li salonê, cana li mutfaqê, cana li balkonê, cana li hewşê hemû jî di bin milkiyeta te de ya. Ferqa Şafî û Henîfî û Malikî zehf wilo di tiştiyan de ferq nînin. Kêm tiştik ne wa ferq heye. Û ev her çar jî li gorî Quran û hedîsê ne. Bi serê xwe tiştin negotina. Kîjan ji te re sivik werê dikarê xwe bi wê bigire yanî. Pirs hene? Sêrek bê ma di YouTubeê de ez Quranê Bielmim û dûv re bixwînim ma bi kêr tê yan na? Belê, tu di ku dirê de xwe biemêne Quranê qenc û baş a. Di YouTubeê de xwe biemêne. Ev înternet nimeteke Xwedê Teala ye. Wê nimetê mot qencî û başiyê de bişixulînê. Ma tê vê înternetê hema tê li dizî fîlmî ya û li şerqî ya û li tiştê kelevajî û heram û pûç tê guhdarî kê. Nexêr, di vê înternetê de dînê xwe bielime. Ha niha li ser vê Facebookê, li ser vê TikTokê em weşana zindî çêdikin. Ê han hûn ji xwe re li ba waaz û nesîheta hûn guhdarî bikin, qenc û baş a. Hûn ê îstîfadê înşallah jê bibînin. Hûn demê na wala çil vayê ya kilamê fehş û çepal û va zilamê bêedeb û bêheya mê mêzênin ê hûn ê pê gunehkar bibin. Ev hevalê Helîm Yavuz pirsa wî çi ye ka di Facebookê de bi xêra xwe bibînin ji me re bêjin. Belê gelî temaşevanan bila xêra we bê. Avane TikTokê. Wilo du cara ser hev teliya xwe li ekrana telefonê bidin. Avane TikTokê. Gelî temaşevanan vanê TikTokê du cara ser hev. Ha Xelîl Helîm Yavuz. Halim Yavuz. Belê pirsa xwe dîsa binivîsêne. Hevalê Riza divê ma got yek jina xwe bi qenala resmî berdê mayî ya dînî jî diçê an na. Ya nîkaheke bi tenê heye, nîkaha bi dînî heye. Eva resmî dîn eleqedar nake. Eva resmî di dewletê de meqbûl e. Yanî li ba xwe Teala nîkaheke bi tenê heye, nîkaha dînî heye. Yek nîkaha wî îslamî heye. Zilam li ku dirê got bê min jina xwe berdan hate berdan. Xilas yanî hate berdan. Hevalê Remzî min telefona xwe min gotibû em ê dîsa bêjin 0535 376 0908 0535 376 0908 Belê. Hevalê diyar divê ma zewac ferz e yan sunet e? Ya vêga zewac em nikarin bê ferz e, sunet e. Suneta Pêxember aleyhissalatu vesselam e. Lê ne sineteke gewilo sivik ti ser guhê xwe re bavêjê dibê ez bikim jî çêdibê nekim jî çêdibê. Nexêr. Divê ku tu bizewicê. Ruhbaniyet di Îslamê de nîna. Ruhbaniyet çi ye weke ku filaha digo em nazewicin. Zilamê wa jî pîrekê wa jî rahibtî yanî got dibê em nazewicin. Wî dî heqê wê jî netayîne cih û diketine zinayê de. Di Îslamê de ruhbaniyet qebûl nabe. Zilamekî ku bê nazewicim, pîreke ku ez bê nazewicim kêr nayê. Ji xwe êdî di vî zemanî de yekcar kêr nayê. Zilamê ku bê ez nazewicim, keça ku bê ez nazewicim yanî vî zemanî zehmet e ku xwe ji heramiya xwe biparêzin. Zaf tiştekî zehmet e. Belê divê ku bizewicin. Dînê Îslamê yanî îmana şexsekî nîvî ya. Bi zewacê re wî nîvê dî timam dike. Yanî însanekî ku nezewicê îmana wî nuqsan e. Divê ku bizewicê. Hevalê Fethî Kerem ke pirsê xwe carê dubare dubare bikin ji bo ku em bibînin. Erê gelek care em nabînin. Gelê temaşevanê TikTokê bi xêra xwe wilo du care teliya xwe li ser ekranê bixin bila ew emojî derkevin. Weşana me ya zindî bila vê keşfetê de. Yeke dî mesela zê niha me behsa zewacê kir. Yek heye kurê wî nû zewiciye. Wê kurê wî mir. Ew bûka wî heta mirinê nema êdî dizewicê. Dilê wê zewacê jî hebê merê lê girtiye. Weka eyb dike ku êdî herê ji xwe re bizewicê. Yaw dibê ku gava kurê min mir, êdî bûka min êdî nema bûka min e. Dîsa keça bavê xwe ye. Keça bavê xwe ye. Piştî çar heyv û deh rojan ku mêrê wê der ser mirina mêrê wê de derbas bû, heta çar heyv û deh rojan nikare bizewicê, piştî çar heyv û deh roja serbest e. Diçê mêrekî xwe dike bila bike. Em gunhê wan nekin eslê xwe de. Yaw hê keçika 20 salî ya, nû zewiciya. Ev saleke wê ya, yan şeş heyvê wê ne li cem mêrê xwe û mêrê wê qeza derbas kir û mir. Mêr mir. Ê ev keçik 20 salî ye bila het û belkî 70 sal 80 salî emr bike. Bila êdî mênê nezewicî. Dilê wê dixwaze bizewicê. Ji bavê xwe eyb dike, ji birayê xwe eyb dike, ji derdora xwe, ji der û cîranê xwe eyb dike. Ya welew zarokê wê jî hebin. Yanî gava bixwaze bizewicê bila herê bizewicê ji xwe re. Lê gava ku bêna wele nazewicim ez ê li ber zarokê xwe bim. Ez ê xwe ji zarokê xwe re fida bikim. Ê ew îdî xêreke mezin e jê re îdî esil ew e. Em wê bi zorê nedibê bizewice û lê em nikarin wê zewacê jê re bikin eyb û kêmayî jî em wê wa serbest bikin. Yanî haka zû zewicî zewicî nezewicî nezewicî. Ê li welatê me ev tişt weke bû eyb. Yanî zaf ev ya gunehek e. Çima gava bûka min dimirê ez ji kurê xwe ne di eynî wextî de dipirsim. Kurê min di eynî wextî de çavê xwe digerênê. Çima kurê min bila bizewicê? Lê gava kurê min mir çima bila bûka min neçê mêrekî xwe dî nekê? Dizewicê bila bizewicê. Ew jî însan e. Ew jî rih e. Bi çilo îştiha zilam heye li ser zewacê, îştiha pîrekê jî li ser zewacê heye. Belê. Gelê temaşevan bila xêre we bê. Ka pirs hebe. Ma tu ehlê ku derê Seyda? Ji ku derê yî? A ji gundê Kerboranê Xelîla ma. Ev hevalê Mehmûd dibê keça min emrê wê du salî ya, du sal û nîv in. Êdî min fêm nekir. Awa dinê min fêm nekir. Kî Seyda? Ha, min bi erebî nivîsandiye. Divê ev keçi hevalê herdem. Herdem Cizîrî. Divê ev keçi ke pênc sala jê hez dikim. Divê diya wê keçikê di xew de dibînê ku el mala wan mêş dikim. Xewn ez mana xewna nizanim. Ser xêrê bê Xwedê bi xêr girênî. Lê belê eva gotin bê pênc salam hejî dikin. Ev keçika ha pênc salam heja dû dikin. Ê çima wina xwe nîkaha xwe nakin? Çima wina zewcin? Ê ev pênc salê wene win heja dû dikin. Tamam. Hûn bi hev re xeber didin nadin. Hûn bi hevdû re diştexilin naştexilin. Hûn hevdû dibînin nabînin. Hûn bi tenê dimênin namênin. Hûn dest dine hev nadin. Merhebayî destdan. Ya welew destdan çênebê jî xeberdan. Rast ê hûn bi hev re xeber nadin. Ê ka bêje. Rast e hûn bi hev re naştexilin. Heram e guneh bi kêr nayê yanî. Ha te hecê dikê hê çênebûye zewac. Ne mumkun e. Niha hûn nikarin bizewicin tamam. Bi hev dûre neştexilin bila heramî têkilî we nebe êdî kengî Xwedê kirin nesîb hûn ê zewaca xwe bikin. Lewra 5 sala hûnê bi hevdû re xeber didin. Tu nemaye ku hûn bi hev re neştexilîne. We ji aş û bajara we xeber daye di nav xwe de. Êdî niha çênebû. Bê bû kel hesbeyê kes nizanê nesîbê kê ye. Û çênebû. Êdî wê çawa bê? Tu bi wê keçikê re nezewicî. Çênebû, te qîma xwe pê nanî. Ê ew qaşteqaniyê ku te jê re gotin, wê ji te re gotin, êdî te telefonê da bê te çi jê re gotiye, wê çi ji te re gotiye. 5 sal hûn bi hev de diştexilin. Ê sibayê de ew keçik bi bi yekî dî re zewicî. Tê behsa wê keçikê bike tê bê wela wê keçikê carê hal û ji min re digot, min hal û jê re digot. Meze heram e guneh bûye çênabê. Kêr nayê. Belê gelî temaşevanan. Hevalê Şikrî. Divê ma sedeqe çilo ser ho ferz divê. Ya got bê li ser min nezir bê te ser xwe nezir kir. Çê dibê. Belê. Hevalê Enes pirsa xwe dîse bişin. Belê hevalê Basîqas Mala İbrahîmê Cizîrî ji gundê Xelîla belê gundiyê me em nas dikin. Mala İbrahîm ji Xelîla. Ew jî malakî me Xelîlê li Cizîrê. Heval Ya vêga di mezhebê Şafiya de wate got destmê ji girt ne hewce tu stwê xwe mesih bikî. Ne ferza. Dixwaze bike dixwaze neke. Belê, tu li kêjan erda Xwedê tu ji miriya re dua bike, tu Quranê bixwînî, tu sedeqe na bidê, Xwe Teala pê dihesênî, pê xeberdar dibin. Sêdayek dibêje keçikê min 20 sal in nimêj nakin, gunehê we ji min re heye yan na? Gelek cara dê û bav dipirsin ya û dibê zarokê me li mêj nakin, ma gunehê wan stû me de ye an na? Bi şertekî. Bi hawayekî guneh stû te de ye, bi hawayekî guneh ne stû te de ye. Heger ev zarokê xwe hê ji sê çar salî ve te bi edeb û terbiya îslamî te wa mezin kiribê, te dînê wan ji wan re gotibê, te wa elimandibê dînê wan, weke ku Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje di heft salî de emrê wa bikine bi limêjê. Û di deh salî de jî wextê ku nekirin hûn ê cana li waxin û te dînê wî Quran, hedîs, Îslam te jê re gotibê û êdî pişt re got neke guneh ne stû te de ye. Lê got te jê re negotibê heta mirinê jî ew kurê te bibe sedsalî jî guneh stû te de jî heye. Çima? Ji ewil de got bi zarokatî te wî neelmand, te Îslama wî, dînê wî te jê re negot. Ê ev zarokî dî wê heramiya bike, li mêj nake, guneha bike, filan bike, tu jî şirîkê wî gunihî. Erê, çima em zarokê xwe di pêşe salî de em ji wê xewa wa şîrîn radikin, çentekî ji wa girantir û meztir em tavêjin ser milê wa û dişênin sê kîlometre dûr mektebê ji me dûr em dişêne mektebê. Hêt pênc salî de şeş salî de ma dişêne anaokulê, em wa dişêne mektebê. Ê de ji bo Îslamê jî dersekê bide wa. Zarok di hundirû de ne, zaroka te deh 12 salî ya, tu pê nadê mêşkirin. Tu dibê wela bila ji xwe re razê, lê guneh e, bila ji xwe re razê. Tu dil nahêlî wî ji xew şiyar kê. Yaw tuwalet di hundirû de ye, ava germ di hundirû de ye, duh deqa wê herê rabê, nimêja xwe bikê, bi ava germ destmêj bigirê wê dîsa xwe kê nav cîhada. Tu dil nahêlî wî ji xew şiyar kê. Lê got bû çaxê mektebê zaroka te ya şeş salî tu wî ji xew radikê û çavxewkî çavxewkî berf bê baran bê şilî bê firtone bê çi bê tu wî dişênê mektebê. Ê de eğîtîma dînî di şeş heft salî de jî bide zaroka xwe. Te nedabê zaroka xwe îdî ew zaroka te ji dînê xwe nas nekê û guneha bikê hingî tu jî şirîkê wa gunehî. Gelî temaşevanê TikTokê bi xêra xwe wilo du cara teliya xwe ser hev Ewlo teliya xwe ser hev li wê ekrana TikTokê bidin ji bo wî go bikevê weşana zindî de. Yek pirsê dibê ma dawat heram in çilo na û zilam û pîrek hev re bilîzin ew çilo ye. Ya go zilam û pîrek nav hev de bireqsin heram e guneh e. Dengê wan herê hev kilîliyê wan û dengê filan daweta we herê hev heram e. Lê pîrek deverekê ji xwe re bireqsin dengê wan ew ê zilam e. Zilam ji xwe re li deverekê bireqsin. Û ew kilamê fehş û çetal di nav de ne wê gotin, bila ji xwe re bireqsin heteh diwestin. Bila şekala xwe li xwe biqetênin. Heteh karin. Dayik bêjê me miho ji pîreka xwe Bi dizî. Dizî bê xeberayê bizewicê guneha an na. Ma tiştekî xweş a? Ya vêga tu ne mecbûrî ji jina xwe re ji jina xwe ewil re tu ne mecbûrî iznê bixwazê û xeberê jê bistênê tu herê bizewicê. Dixwazê bizewicê lê belê divê ku ew pîreka ku tê pê re zewicê malbata wê zanibê. Malbata wê zanibê ku hûn bi hev re dizewicin. Yanî zewaca bi dizî dibê bila kes bi me nehesê. Ne malbata zilam ne malbata keçikê pev nizanin û bi hevdu re zewicî na ev wilo çênabê. Zewac dibê ku eşkereyî bê. Xwestin bi dizî lê zewac eşkereyî. Êdî em çi dikin? Wextê ku diçin dixwazin weke dawetekê, weke roja dawetê dinya alemê pê dihesênin. Ji bo xwestinê tenê ji bo nîşaniyê diçin duyîn salonî digirin. Dinya alemê pê dihesênin. Ê heke êdî çê nebû. Ya bi dizî here yekê ji xwe re bixwaza. Piştî ku we lev kir êdî herin daweta xwe nîkaha xwe eşkereyî bikin. Ya wê ewil hene xwestinê. Ka erê yan no. Na, rojekê diçine darî hev. Ka bê çine darî hevdû. Ka bi dilê we ye ne bi dilê we ye. Piştî ku got temam êdî wê rojekê ozel werin gustîlkê pê bikin ev xwestina. Piştî wê re carekê dî nîşanîka û carekê dî piştî wê roja hinê ye û piştî wê êdî daweta evane hemû herekî mesrefeke ji xwe girantir e. Ji bo roja şîraniyê bi tenê jî duyun salonî digirin. Dibê na qîma me nayê ku li malê bê gere duyun salonî bê. Ew jî mesrefeke dî bi serê xwe ye. Û heke êdî piştre çênebû. Ya di roja nîşaniyê de kurik û keçik bi seda fotoğraf pev re kişandin. Nîşaniyê de ha. Di nîşaniya xwe de û hê bê heta saleke dî jî em dawetê nakin. Heta saleke dî jî dawetê nakin. Îro nîşanî dibin û bi sed fotoğrafa bi hevdû re dikişênin. Wê kurik û keçik xwe peve zeliqênin, xwe bi hevdû vekin û fotoğrafa kişênin. Hevdû maç kin, fotoğrafa kişênin. Nizam çilo kin, fotoğrafa kişênin. Keçik wê serê xwe dênê ser milê wî û yê fotoğrafekî kişênin. Ew qe fotoğraf û bi hev awilê xwe peve dizeliqênin û fotoğrafa dikişênin. Ev di nîşaniyê de ye ha. Tê dibê bûke li hespê ye kes nizanî nesîbê kê ye. Ev hê li hespê jî siwar nebûwa. Hê li hespê siwar nebû. Hê salek mayî ji daweta wara. Û ev qa fotoğrafê fehş û çepal ku bi heve zelqandî bi hev re kişandin û fotoğrafê xwe tavêjine Facebookê, tavêjine Instagramê, tavêjine TikTokê, tavêjine WhatsAppê, dinya alem fotoğrafê wa yê nîşaniyê ku peve zeliqîne fotoğrafê xwe dibînin. Fotoğrafê wa dibînin. Devê xwe jî qazî bikin. Erê. Ê heke êdî siba çênebû û gelekê wa dev jê diqerin. Ava êdî ez ê bê wela ez vê keçikê nema dixwazim ji xwe re. Keçika ku salek berê bi nîşaniyê xwe va bi wî re xwe zeliqandibû hevdu maç kiribûn, ez ê vê keçikê çawa êdî ez ê herim ji xwe re bixwazim. Ez êdî nema qîma xwe bi vê keçikê tênim. Ya mêzina ey keçikê yanî bi aqil be ji xwe re. Îro yê ku hat te xwest yanî nebê temam em bûne nîşaniyê hev îdamê xwe peve zeliqên û fotoğrafa kişênin. Xwe peve dikin û fotoğrafa dikişênin. Hevdu maç dikin û fotoğrafa dikişênin. Ê ya heke siba çênebû. Ê dinya alemê jî ew fotoğrafê te dît ku te wî maç dikir û wî tu maç dikirî. Va fotoğrafê wê hê di Facebooka de ya. Hê di Instagramê de ya. Ê û êdî çênebû. Ava êdî ez ê bê wela kes êdî nayê te naxwazê. Mezina tu zerarê li xwe dikî. Hem te guneh ji xwe re qezenc dikir û hem dunyewî te ji xwe re qezenc dikir. Mezina mesela hate ser vê. Ya em dêhna me lê ya mala jî dizewicin mala. Mala ê ku em nas dikin. Malayê ku em nas dikin dev ji yê xerîb berda. Ferqa wa û yê ne mala, ê cahil ferqa wa jev nîne. Di roja nîşaniyê de ku diçin nîşanî dikin, ferqa wa yanî goya malaya, medreseya, xwendiya tu dibê qey di roja nîşaniyê de, di roja dawetê de malatî ji xwe dikin tabêjin deraha. Tu dibê qey Xwe Teala gotiye di wê rojê de ilmê xwe derxin, pê emel nekin, wan ayet û wa hedîsa dêne deraha, hûn jî weke her kesî Êdî di nav koma pîreka de ji pêr weqa insana va fotoğrafê wê keçikê ew kurik û keçik yanî ew mala wê bibê zava ew keçika ku wê bibê bûk bi hev re fotoğrafa dikişênin û dinya alem fotoğrafê wa dibîne yaw mala. Ya piştî got tu halo bikî. Îdî em ê çi ji ba em ê ji miletirê dîr em ê çilo bêjin. Ê siba tê çawa îdî tê behsa helal û heramiyê tê bikî. Ê na ew keçikê bê em hatine daweta te em hatine nîşaniya te te jî te wilo kir. Te fotrafê ke jina xwe tavêta Facebookê tavêta Instagramê. Ya heram e guneh e ey mala tiştê wilo neke. Yani em malana gelekê ku em nas dikin hê di nîşaniyê de bi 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 wê keçikê re sed fotoğraf kişandine û avêtine Facebook'a. Belê. Belê. Rêza hevalek pirsiye gotiye insanekî ku ji nayê bimrê ew pîrek Tiyê xwe re tiyê xwe re bizê zilamê yê bimrê. Ya pîrekek gava mêrê wê mir Zilamê wê mir, heta çar heyv û deh roja mecbûr e bisekine. Eddê wê çar heyv û deh roj in. Heta çar heyv û deh rojê wê xilas nebe, tu nikarî teklîfa zewacê jî lê bikî. Tu teklîfê jî lê bikî heram e. Ew jî teklîfê bikê heram e. Ji yekî bêje dixwazim te re bizewicim, ew jî guneh e. Heta çar heyv û deh roja divê ku şîna mêrê xwe de bê. Piştî çar heyv û deh rojê dî karê xwe xweşik bike, kil çavê xwe bide, yanî cilê xweşik xweşikok li xwe bike û yek karê teklîfa zewacê lê bike. Piştî ku çar heyv û deh rojê wê xilas, êdî dixwazê bila herê bi tiyê xwe re yanî bi birayê mêrê xwe re bizewicê, piştî ku dilê wa keyfa wa jê re werê. Dixwazê herê bila bi yekê xerîb de bizewicê, ferq nîne yanî. Lê ku ez bêjim ez ê bûka xwe welew ne bi dilê wê jiya, ez ê li kurekî xwe yî dî mehr bikim, ne bi dilê wî kurê min e û ne bi dilê bûka min e, ez ez ê wê bûka xwe ez nahêlim bigihê xerîba, ez ê îleh li kurekî xwe yî dî mehr bikim, ev heram e guneh e. Yaw bûka te êdî ne bûka te ye yaw. Gava mêrê wê mir, kurê te mir, êdî dîsa keça bavê xwe ye. Bi kê re dizewicê bila bizewicê. Karê bi tiyê xwe ne bizewicê lê ne tu nikarê bi zorê lê bizewicênê. Erê. Kîlot kava behrê de bi kêr tê? Kîlot terpîkink navbera kabok û navikê de ewret e. Zilam welew zilam bi tenê tena serê xwe jî bin navbera kabok û navikê ewret e bi kêr nayê lê belê di mezhebna de Navbera kabok û navikê jî yanî hinekî ser kabokê re bê û di bin navikê re hinekî gotiye mezheb nade baş nayê bîra min kîjan mezheb a yanî ne ewret a lê dîsa ya qenc û baş mo xwe jê bihemênê. Ji xwe îdî weke li va bajarê Banîn dora Mar Marmarîsê Bodrûmê Antalyayê û îdî cihê fehşatiyê ye yanî îdî cil eyb in. Li Antalyayê zilamok û pîrekeke ku bi cil bin etekê kin jî ew teyên bi mîtî minî etek. Ew mînî etek eyb a. Ew tîşort şort in bê çin a. Şort jî eyb a, rût. Heywaniyet e heywaniyet. Na welleh ne weke heywan e. Li ser heywana keja heywana heye. Kej li ser heywana heye. Hirî heye li ser heywana. Pirç li ser heywana heye. Yanî heywana na rût in na tazîn a. Ev bizina ha ev miha ha keja wê hiriya wê heye. Çermê wa xuya nake. Ya van vanê ku navê wa însan ji wa heywana fehştir û çapaltir û pîstir in. Vay zilam û pîrek nav hev de. Ya behr û ne behr. Hemû dever weke heva. Ev ya zaf tiştekî heram û guneh e. Wê Xwe Teala bela bişêne bi ser me hemû de wê bişêne. Em dikarin mevlûda du mevlûdê xwe pev re bêxime yek bidin. Ya vêga xwendina mevlûdê tu dixwazê sed mevlûdê te hebin ji xwe nehewce tu mevlûdê bixwînî. Lê wa xwarina mesela te du cara mesela te gotiye ku Xwedê erebekê bidê min teqsiya min çê bê ez ê heywanekê bidim bikim xêr sedeqa. Te gotiye gava Xwedê Teala vî nexweşiyê min jî rehet kir ez ê heywanekê bidim. Ê ereba te jî çêbû Xwedê nexweşiyê te jî rehet bû rehet kir. Ê du du paz li te dikevin. Va her du paza tu dixwazê yeko yeko bide tu dixwazê her dua bi hev re bide. Ferq nake yanî di eynî rojê de tu çi bikê û ferq nîne yanî. Isqat ferz e yan na? Ya û isqat ne ferz a. Ev çîka isqatê sê de goyek burî aydî digire yek bî aydî digire bê. Û qult û milt û her û. Ew birin û anîn pûç e yanî. Ev hevalek dibêje Seydayê Seydayekî me ji me re qemera şandiya bila qusûrê nemêzenê bi Xwedêya me li civatekê ne em li ser TikTokê jî û li ser Facebookê jî em ji bo ku li pirsa dimêzênin êdî Seyda tu li qusûrê nemêzênê me qemera te me nevekir em hêvîdar in ku înşellah tê me bibexşênê. Belê dewme heram e deq heram e guneh e. Yek dibê ma tu ji Antalya tu çawa zanî gol Antalya hal wê ye. Ê ma ez jî di guhê gê de ma. Ê helbeta zanim hina xwe çilo nizanim. Yekî gotiye ba. Ma ferqa ma ferqa te herê Antalya çetine jî. Ya ji xwe Antalya û sed tiştê ji Antalya xirabtir ji xwe televîzyonê de ne di înterneta de ne. Te herê kîjan sûkê wilo ye. Ê helbet me dîtiye ma nexwe em di guhê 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 gê de ne. Bê ma taxut çi ya? Ya gelî temaşevanê TikTokê bi xêra xwe wilo du cara teliya xwe wilo ser hev ser hev li ekranê bidin ekrana telefonê ji bo çi deqine temaşevanê me zêde bin. Dibê me xanî kiriye me gotiya me xwarinekê bidin mevlûdekê bidin baş e zaf qenc e wekî ku Xwedê ew nîmet daye we hûn jî sedeqekê bidin. Eqîqe sunet e hevalê Riza eqîqe sunet e. Ev çî dî hevalekî dî çi gotiya taxût mesela taxût kî ya çi ye ji kê re tê gotin? Kî li ser erda Allah Teala, li ser erda Xwedê vê qanûna wî, vê şerîeta wî, Quran û hedîsê, riya Muhammed aleyhîsselatu weselam ku ji me re aniye ji cem Xwedê, wê qanûnê qebûl neke û zidî qanûna Xwedê, qanûn û nîzameke din, sîstemeke din, anayaseke din çêke û berê însana bide wa qanûn û nîzama, ew dibe taxût. Ew dibe taxût. Yanî ê ku qanûna Xwedê qebûl neke, ew ji xwe re anayasakê û qanûn û nîzamekê çêke, ew taxût e. Yanî di kufrê de hed derbas kiriye. Rebbê alemê dibê van taxûta red bikin û înkar bikin, bibin kafirê bi taxûta. Belê gelê temaşevana, bi xêra xwe wilo du cara ser hev teliya xwe li ser ekrana telefona xwe bidin ji bo ku ev emojî filan derkevin. Ya tu boya boyaxa zer yanî hina zer tu pora xwe bidê ne guneha. Lê ya reş guneha. Belê gelî temaşevan xêra xwe du cara ser hev li ekranê bixin. Belê. Niyeta destlimêjê ya rast ev e got halo bêjî. Ez bi niyetim ferza limêjê li xwe helal kim. Got te av avête rûyê xwe. Tê bê ez bi niyetim ferza limêjê li xwe helal kim. Yek carê te got kafî ye, bes e. Têda bi erebî Neweytu istibahata salat. Neweytu refel hadesi? Aa aynı ya. Ya Xwedê di mezhebê me de wala nizam di mezhebekî de çê yekî de naçê lê ez baş niha nizanim kîjan kîjana. Erê. Ya heval dibê ez qelbê diya xwe bavê xwe dişkênim ma tu çawa dibînî. Wala guneha. Rabbê alemê dibê ji dê bavê xwe re nebê uf jî. Êdî dev ji ya dî berdin. Yanî nebê ez aciz bûm. Bêhna min teng bû. Çê ya we serê min bir. Yanî carna zar û wilo li erza dê û bavê xwe didin. Erê erê me fêm kir. Mesela wê bav du cara tişekî ji kurê xwe re bêjê, wê ji keça xwe re tişekî bêjê. Dê wê ji keça xwe keça min karaba filan îşî bike. Erê ya dê me fêm kir. Tamam carekê te got bes a. Tamam tamam ka bila bê reklam. Heta nebê reklam jî naçin qedehek av jî ji dê û bavê xwe re nayînin. Erê. Dibêje seyda ma ez mevlûdekê bixime ser qew ez bidim dikeve cihê sê çar mevlûdê didî jê. Na yek yek ji bo yekê ye yanî. Nîsa sê. Suretê Nîsa ayeta sî. Ya ez erebî nivîsandiye lê gotim bêjine çêtir. Belê gelî temaşevanan bi xêra xwe parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Dibe ma jinayekî ji xeynî mêrê xwe herê dostekî xwe yî çêbike û jê biqehê ma gunehan e. Jineke bi mêr ji jineke bi mêr herê pay yekî dî bikeve peyamê heş hevdu bikin ev qet'iyen bi kêrê nayê. Heram e guneh e. Tiştekî fehş û çepel û pîs e. Zilam jî bê nîkah herê ji xeynî jina xwe bi keçike dî re, pîreke dî re. Bê nîkah rabin rûnin bi hevdû re xeber bidin bi em ê heş hevdû bikin ew jî heram e guneh. Kêr nayê. Halê bilê ev zilam karê herê yanî heta du jina sê jina heta çara jî dikarê bizewicî yanî. Lê wextê ku zewicî jî divê ku edaletê navbera wa de bikê. Wa weke hev bigirê. Erê. Ya ev Aysu. Pirsekê dikê pirsa te nizam min jê fêm nekir. Ya Yekî gotê xwe futbola qêtin çawa ise de hemû. Futbol. Ev futbola ku niha bi taximê sîporê ku têne lîstandin hemû qumara çiqa tiştê haram û pîs tê de tê lîstandin bi kêr nayê. Dibê ku em li mala xwe jî seyra wan nekin. Hevalê Hesen, dibê ma ku mo sewta xwe, oya xwe bidê ma çawa ye? Ne caiz e, bi kêr nayê. Dewleta ku yönetima wê, anayasaya wê, qanûna wê ne şerîeta Xwedê bê, ne qanûna Xwedê bê, Di wê dewletê de divê ku seçima wê partiyê wê em oya nedine wan. Lewra ew partî hemû jî weke hev in. Hemî weke hev in. Dewletê ku qanûna Xwedê qebûl nekin, partiyê wan jî weke wan in. Ew partiyê ku wê qanûna Xwedê qebûl nakin, dibê em ê bi layiqliqê, bi demokrasiyê, bi komûnîzmê, bi sosyalîzmê em ê qanûna ji xwe re çêkin. Wê çawa ew qanûna Xwedê qebûl nakin, Xwedê Teala jî qanûna wan û tuzika wan qebûl nake. Fêmû? Ya ey partîno! Tu qanûna Xwedê qebûl nakî, lê tu dibê ka bila Xwedê qanûna min qebûl bike. Yaw erd erda Xwedê ye. Dibê ku li ser erda Xwedê qanûna Xwedê bibe anayasa. Belê gelê temaşevana. Bêje yek bêje ku em madem kî em ê carekî dî sax bin çima em dimirin? Xwedê wilo xwestiye. Tê sax bê tu nayê vê heyata xwe ya dinyayê. Ev heyata dinyayê nema tu lê divegerê. Piştî vê heyatê re heyateke ebedî heye. Tê bimirê Ji bo ku tu ji wê heyata ebedî re tu sax bibî. Heger îman û bawerî te anîbê li vê dinyayê qanûn û şerîeta Xwedê te qebûl kiribê, tê ebedulebed tê di cenetê de bê. Heger li vê heyata xwe ya dinyayê te îman û bawerî bi kîtaba Xweda, bi şerîeta Xweda û pêxemberê Xwedê te neanîbê, êdî heyata te ya cehenemê wê ebedî ebedî bê. Erê. Zêdeyek dibêj dêla gênim em zikata xwe pere hesab dikin û didin ma ser me namîne. Ya bê çiqa genim zekat lê diket mesela tonek genim zekat lê diket ê tê yan wê tona genim bidê yan perê wê tonê mesela tonek genim çiqa dike ez ê bê du milyar û nîv dike mîsal tê du milyar û nîvê xwe tê bidê. Vêga xwendina Quranê bi erebî ew jî xêrek e. Guhdarîkirina wê xêrek e. Aha. Goyî tu mana wê bixwênê, mana wê zanibê ha ger bi tirkî, ha ger bi kurmancî, ha ger bê tu çi zimanî fêm dikê. Îdî mana wê tu fêm bike û hê îdî xêrtir a. Lê got ez ê mana wê jî weka xitmekê ez ê teslîm bikim ne xêr. A wilo xêra wê wilo ne hewcê tu teslîm bikî. Belê. Belkî gotiye me çi hişê te TikTokê te hema tinan malayî wilo tiştkî delal. Xwedê pirsê halo zehf tê nekirin bê ma çi îşê te TikTokê heye ê çima yanî çima tu vê pirsê dikê gelo TikTok yanî mana wê ev e yanî tiştekî pîs e devereke xirab e rast e devereke xirab e ma çi îşê te di wir de heye ê rast e wekî got devereke xirab e îşê te li wê dê çi ye tu di nav wê xirabiyê de çi dikî devera xirab ji te re jî pîs e û ji malayê re jî pîs e nanê efnikî Nanê genî. Tu jî bi xwe tê pê nexweş kevê, mala jî bi xwe yê pê nexweş. Pîsî pîsî ye yanî. Tu qenalîzasyona bajarekî, qenalîzasyona gundekî, pîsîtiya gundî, mîkropa wî gundî, pîsîya wî gundî hemû di qenalîzasyonê de herike. Ne wilo? Ev TikTok jî eynî qenalîzasyon e. Tî di qenalîzasyonê de yî. Mala jî tê wê dirê got te jê xilas bike bi destê te bigirê te xilas bike dibê mala ma çi jê te li vê dê heye. Yaw mala hatiye vê dirê got te ji vê qenalîzasyonê te derxî. Wekî got dinya alem di vê TikTokê de ye, di nav vê fehşatî û çepalî û bêheyayî û bêedebiyê de ye. Ê mala bê ez ê çime li camiyê, ha na vê saetê kê di camiyê de heye? Ha vê saetê kî di camî de ye? Tu kes di camî de nîne. Here tu bi tenê here camiyê bake min bê mala were dersê ji min re bêje. Pirsê min e dînî hene ser xatirê tu bi tenê ez ê me camiyê. Ê kan hatî di camiyê de yê yan tî di vê qenalîzasyona TikTokê de yî? Ê? Ê tî TikTokê de yê ez ji ez ê me werim wê dirê. Ez ji ez ê me wê dirê got deqena ez ayet û hedîsa îslamê ez bêjim. Divê ma çi îşê te li vir heye? Belê. Gelî temaşevana. Bila xêra we be vê weşana zindî par bikin. Mezene di Facebookê de temaşevanê me elhamdulillah 240 in. Gelî vanê TikTokê ji xwe ji wa zêdetir bikin. Herekê ji deha re bişê medam 60 hebin TikTokê de. Ev 60 heb bila herekê ji deh hevalê xwe re bişênê. Em ê inşallah hene 600. Bila xêra we be. Dibê min xwe elmandiye Qur'anê lê belê ez mana wê nizanim. Ma dîsa xêr jê tê yan nayê. Belê xwendina Qur'anê bi tenê jî bi erebiya wê tu bixwînê xêr jê heye. Guhdarîkirina wê tu bi tenê guhdarî bikê dîsa xêr jê tê lê mana wê û emelkirina wê diya û hê bi xêrtir a. Seydayekî gotiye fazîleta sûreyê Îhlas çi ye Seyda? Wala xêra suretê qul huwallahu ehed xêra wê niha çiqas ez nizanim ne di bîra min de ya. Ma xêrê sura belî miqdar Hinek hinek ya hineka heye yanî. Ya Quran xêra we hemû heye. Hevalê Osman aleykum selam Xwedê ji te razî bê. Meze gelî temaşevana tiştekê dî ez ê bêjim. Tê beriya niha me çi kir? Me behsa di serê bernama xwe de, di serê weşana zindî de me behsa çi kir? Me got Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje laneta Xwedê li wî zilamî bê. Got tiştê got di navbera wî û jina wî de derbas bûye herê li derve bêje. Laneta Xwedê li wê pîrekê bê. Tişta got di navbera wê û mêrê wê de derbas bûye bê çi dibê bila bibê. Heger xeberdan, heger henek, heger destdan filan bêvan bê çi ya. Ew pîrek herê li derve li civatê ji pê pîrekê hevalê xwe ve behsa xwe û mêrê xwe bike. Laneta Xwedê li ba ye. Mêzena, îdî ji va hemûa pîstir û xirabtir û qembehtir, kirhtir çi ye? Ku îdî adetekî wilo pîs, genî, qirêjî di nav milet de heye ku bûk û zava di şeva ewil de cilka xwînê ku dibê ka şanî me bikin. Ev tiştekî zehf heram e, zehf guneh e. Zaf tiştekî tersî îslamê ye. Ya mesela cilka xwînê çê ye? Pîstir û fehştir ji vê çê heye? Ya ev jin û mêr çawa herin xwîn hebê nebê şanî hineka bikin şanî bavê xwe, diya xwe, nizam çi, nizam çi. Ev tiştekî zaf guneha, tiştekî zaf pîs e, zaf genî ye. Ya eyb e ku ew bûk û zava xewliya xwe ya ku serkê xwe pê şiştina xewlîka xwe şil Şanî hineka bikê. Heqa ku wê veşêrin bila kes pê nehesê. Îdî rabê cilka bixwîn şanî hevdu bikin. Yaw tişekî zaf genî ye yaw. Zaf tişekî pîs e. Ev adetê wilo zidî îslamê, tersî îslamê. Îslam ji wan nefret dike ya. Vanê wilo dibe ku em ji nav xwe rakin ya. Ev adet ji nav kafira hatine nav me de ya. Zaf tişekî genî ye. Belê gelî temaşevanan. Piştî li mêja înê gote du rikatê xwe înê kirin li mêja nîvro ne ferz e tu dixwazî bike dixwazî neke. Benê gelê temaşevana. Pirsê Facebookê. Ya hevalê me nav. Hevalê me nav. Ev mesela te gotiye çi? Zilamekî gozina kiribê karê bi pîreke ne zina kar e karê bizewcê an na. Belê karê bizewcê. Yani zilamekî zina kar karê herê pîreke ne zina kar e karê bizewcê. Pîreke zina kar karê bi zilamekî ne zina kar e karê bizewcê. Yani ya zewcandinê sehîh e. Lê belê ne baş e. Ey zilam! Neçe bi pîreke wilo re wekî gotî paqijî temîzî bi pîreke zinakar re nezewce. Ey pîrekê! Wekî gota paqijî bi zilamekî pîs û xirab re zinakar re nezewce. Yanî ancax yê zilamê pîs bi pîreke weke xwe pîs re dizewicê, pîreka pîs jî bi zilamekî weke xwe yê pîs re dizewicê yanî. Li got bê ma nîkaha we lev dibê yan nabê belê dibê. Bibê kehl sunet e. Kehl surma ne bêhn bê. Na na kil. Kila. Arê kil zilam jî û pîrek jî kil li çavê xwe bidin sunet e yanî baş e. Lê belê ew pîreka ku kil li çavê xwe bidê xweşikatiya xwe a wî çavê xwe ji xwe çav em ê bi çavê pîrekê ji xwe Bala zilama dikişênê. Ê wextê ku kil jî li çavê xwe bide yekcarî dî balê dikişênê, dibe ku wê xweşikatiya xwe ji mêrê xwe pê bêşanî kesî dî neke. Gava kil li çavê xwe bide û derkeve derva û zilamê xerîb wê bibînin, hingî heram e guneh e. Ji fabrîqe de çûn pirem bankamatîk gêm de mêr nima bikêrtiyan. Ya heta mumkin mo perê xwe banqê de nehêlê. Zû bikişêna. Ama te firsata ewil te dît jê bistêna di banqê de nehêla. Ez avarê xwe pevre çûne camiyê destê xwe da sê û destê xwe neşûşt kêrtê. Wala zanê di mezhabê Şafiyan de sa necisa. Wextê ku destê te şil bê yan sa î şil bê destê te lê ket divê ku şeş cara bavê û carekê baxê divê ku tu bişvê. Belê. Ya insanekî golmêj bike Xwedê Teala gunehê wî biçûk efû dike. Mesela telmêja xwe nîvro kir. Û piştî nîvro re telmêja xwe esrê jî kir. Seyda bê Tirkî bêje ez fêm nakim. Wê ku wî pirsî. Belê. Telmêja xwe ya nîvro te kir. Û te ya esrê jî got te kir. Di navbera nîvro û esrê de ew gunehê piçûk got çûna hemû efû dibin. Piştî esrê re got telmêja xwe mexribê jî kir. Ew gunehê di navbera esrê û mexribê de got te kirin Xwe Teala wa jî efû dike. Yanî her limêjeke got te kir gunehê di navbera wa her du limêja de got hatine kirin Xwe Teala înşellah wan efû dike. Gunehê piçûk efû dibin. Lê gunehê mezin îllah dibê ku bi tewbê bê. Yani tewbe tu bê ez poşman im xwezî min nekiribana Xwe Teala efû dike. Belê. Nazar bo cixî. Ev çavşînkê ku mala ve dikin, bi erebê xwe ve dikin, deqene xelk çaval me nedin. Haram e guneha. Ji xwe got tu bawer bikê got bê wela ev çavşînk, ev meherka şîn wê me muhafaza bike ji nazarê, ji xwe hingî tu bê kufir dibê. Ya ew camik feyda wê ji wê re nîne. Tu karê wê camê zarokekî du salî karê wê camikê hûr hûr bikî. Kevirekî tavşokî lê dê wê hûr bikê. Feyda wê camê ji wê re nîne. Îdî wê çilo feyda wê ji te re hebe. Belê. Dibêje birayê min em dikin û nakin ez jê bêkema cemaeta Nûrciya da. Ez nikarim bizewicim ma çê dibê. Nexêr kêr nayê. Ez ê keme cemaeta Nûrciya da. Ê di cemaeta Nûrciya de dibê nezewica ew ne tiştekî baş e. Qey tê xwe weke Bedîuzeman bike. Yani tî weke Seydayê Bedîuzemanî. Seydayê Bedîuzeman nezewicî bû îdî rast e tî jî weke wî. Tê karibe bi şehweta xwe bi nefsa xwe ê. Ya Seydayê Bedîuzeman emrê wî di hemû di hebs û zîndane de derbas bû. Emrê wî bi xwendinê û di şikefta de dersa feqaha digot. Seydayê Bedîuzeman emrê wî di meydanê herbê de derbas bû. Got bê meyla wî di ser pîreka bû, bîr û baweriya pîreka bû. Tiştekî wî nebû ya misînkekî wî hebû, sevîke wî hebû, di dest cilê wî ya hebû ya tune bû. Tu weke Seydayê Bedîuzeman î. Seydayê Bedîuzeman şeş heyva li mala waliyê Betlîsê dimênê. Tê tiştekî pîreka wî nebû, malê wî nebû, tiştekî wî tune bû. Bi serê xwe bû. Dera got çê derwê de dersa feqê xwe digot. Waliyê Betlîsê dibê Seyda were mêvanê me ba. Şeş heyva li mala wî û li odekê jê re diveqetênê. Dibê Seyda ev der aîdê te û feqê te ya. Mêvanê te ku hatin li wê derê hûn ê civata xwe bikin. Şeş heyva li mala walî dimênê, waliyê Betlîsê. Şeş keçê waliyê hene, wa şeş keça jev nas nake. Nizanî, tamam bihîstiya, navê yekê Zeynebê ye, navê yekê Eyşê ye, navê yekê Fatimê ye, navê yekê Ruqiya ye, navê yekê filan kesê ye, navê yekê bêhvan kesê ye. Zanî, mesela bav bakî ye, keça min filan kes ka filan tiştî bêne, ha zanî ku keçeke vê malê heye navê wê filan kesê ye. Lê belê kîjan Zeyneb e, kîjan Eyşê ye, kîjan Fatim e, kîjan filan e, kîjan bêhvan e? Keçî jev nas nekirine. Şeş heyva werin mala yekî bimêne û şeş keçê wî hebin wa jev nas neke. Çima? Dihêna xwe nadîda. Nazara heram nekiriya, li wa nemêzandiya. Aqlê wî, hişê wî li ser tirsa Xwedê û teqwaya Xwedê bû. Îdî rojekê hevalekî wî, hevalekî Seyda tê mêhvandariya Seyda. Hevalê Seyda tê mêhva, du roja lê dimêne du roja. Du roja dibê mêvanê Seyda her şeş keçê malê cem nas dikê. Ev filan kesa, bêhvan kesa, filan kesa şeş keçê malê nas dikê. Îdî rast e tu weke Seydayê Bedîuzemanî tê li pîreka mêzênê û tê wan nas nekê. De wele ê niha zanin çend kîlo ne çend gram in. Çend santîm in, çend çiqasî dirêj in, çiqasî fereh in, çiqasî nizam kîlo ne. Hemû coğrafiya we zanin. Ê îdî tê be nazewicim. Çênabê gotin nezewicê. Got Seyda got, Ev şeş heybê te ne tu li virî te ev şeş keçê malê te nas nekirina. Çima îro hevalê te hat du roja de ev keçê malê nas kirin? Îdî Seyda pirsîn. Heyra got şerefa ilmê nahêlê got el wa mêzênim. Yanî gava ez li va keça mêzênim ava îdî ev ilim min bêqîmet kir. Çênabê şerefa ilmê nahêlê got îdî el wa keça mêzênim. Tirsa Xwedê wilo pê re hebû. Tu weke Seydayê Bediuzeman dibê avanê got bê em nûrcîn em nazewicin. Yanî got gotineka Gotineke kurmancî heye dibê mirîşkê bi çav batê kir nizam çi kudra xwe qelişan. Yani got ez ezê weke batê hêkeke mezin bikim. Ya mirîşk hêka mirîşkê li gorî mirîşkê ya batê li gorî batê. Got mirîşkê got çima jî weke batê hêka nakim. Ez ezê hêke weke wê mezin çêkim. Êdî nizam devereke xwe qelişan. Ya tu jî bê ez jî weke Seydayê Bediuzeman nazewicim. Ya Seydayê Bediuzeman şeş heyva me got şeş keçik nas nekirin. Ê niha tu em sedam keçika nas dikin. Em li sûkê de derbas dibin, li vir e derbas dibin. Em yanî çend mûd bir hêwa din em em dibînin. Dibêje Seyda ma ez ço cenabê xwe tokim, ez cenabê xwe tokim. Cenabetî mo çilo ser xwe radikî. Zaf rehet e. Niyeta wê tê bênê ez bi niyet im cenabetiyê ser xwe rakim. Te got wî di avê bi xwe de bike, xwe bide ber avê, bi misîna, heger bi zerika, heger bi kulma welhasil avê bi ser xwe de bike, devereke te got ziwan nema temam, xilas, tiştekî dî nehewce ye. Belê gelî temaşevan e, bila xêra we bê, vê weşana zindî parve bikin. Avanê TikTokê jî du care wilo destê xwe li ser hev li ekranê bidin, teliya xwe Wilo du cara ser hev ser hev lê bixin deqena temaşevanê me TikTokê zêde bin gelî temaşevanan. Lê navê me piştî mêja xutbê mo karê mêja nîro kê tê kirin nayê kirin çawa ye? Ya li mêja nîvro ne ferz e. Piştî ku te xutba xwe kir îce nîvro ne ferz e. Tu dixwazê bika tu dixwazê neke. Ya gunhê mezin û gunhê piçûk. Ana gunhê mezin ya ewil şirk. Însanek şirîk a ji Allah re çêke. Şirîk çi ya? Yanî ku qanûna Xwedê qebûl neke, li ber qanûna Xwedê qanûna beşerekî. Îtaat û teslîmiyetê ji Xwedê re neke, îtaat û teslîmiyetê ji însanekî weke xwe re bike. Ha ev çi ya? Ev şirk e. Heqê qanûnçêkirinê, heqê îlehtî û rebbîtiyê bide însanekî weke xwe, ev bû şirk, gunehê herî mezin. Qetil, gunehekî mezin e. Zina, gunehekî mezin e. Ereq vexwarin, gunehekî mezin e. Qumar, faîz, xeybet, seb, evane gunehê mezin in. Eziyeta li dê û bava, ev gunehê mezin in. Ha evane gunehê mezin in û gelekî dî jî hene, niha ê ku hatine bîra me, me ev gotin. Û ji xeynî vê jî gunehê piçûk hene. Lê belê dewamkirin û israrkirina li ser gunehê piçûk ew jî gunehê mezin e. Erê gunehekî piçûk e. Mesela nezer. Yanî zilam li pîrekekê mêzênê ev gunehekî piçûk e. Lê wextê ku ser hev ser hev ser hev tu mêzênê bû dibê îdî gunehê mezin. Yanî careke tenê te bê hemdî xwe te bi qestîka te li pîrekekê mêzand ev gunehekî piçûk e. Ku hew tu mêzênê em bibê gunehekî piçûk. Lê her ro her ro her ro tu mêzênê. Avayî dibû gunehê mezin. Belê gelê temaşevana li qusirê nemêzên hevalê azad divê ka min bêne weşana zindî. Hevalê azad li qusirê nemêzêna. Niha li ser Facebookê jî em weşana zindî çêdikin û li ser TikTokê jî êdî go em mêvan nabênin em ê negihin ve her dua bi hev re bimeşênin. Dikaribek piştre seyda heta. Ha heger go me Facebooka xwe girt em karin înşallah êdî TikTokê de mêvan em karin înşallah bênin. Ha bila qusura me nemêzin inşallah. Erê bi xêra xwe parve bikin. Erê. Ê dika hûn civat hûn jî pirsina bikin. Pirsê we civatê nîn. Diyaro me em karim sûrekî bibê em rê dina va hevala. Dika bi kê kirim. Hevalê Hikmet Devê malmêja seferî sinorek jê re heye an na? Belê. Sînorê wê 80 kîlometre ye. Got ji mala xwe derketî, devera gotê çiwê de 80 kîlometre hebe, tu karê li mêjê xwe bi seferî bikî. Yanî kin bike, çar rikatiyê xwe bêne dido. Du rikat bi kinîtî bike ev yek. Û li mêjê xwe dikarê bibe ser hev. Nîvro û esir diçine ser hev û mexrib û eşa jî diçine ser hev. Tu dixwazê nîvro bibe ser esrê, tu dixwazê esrê bêne ser nîvro. Tu dixwazê mexrebê bibe ser eşayê, tu dixwazê eşayê bêne ser mexrebê. Kê va te çilo xwest? Belê heval, mema çixare heram e an na? Belê çixare heram e û guneh e. Zerarê dê bedena însanî jî û zerarê dê malê însanî jî. Heram e guneh e. Yek dibê ma evîndarî heram e. Eşq. Eşq me heram e an na? Nexêr. Ma ana di îslamê de zewac heye nîne? Me got zewac tiştekî qenc e. Ê heta ku kurik û keçik nebine aşiqê hev wê çilo bizewicin? Ha bila bibine aşiq. Lê piştî wê eşqê re, piştî wê eciban ku hevdu ecibandin, hevdu qebûl kirin, êdî bila bi dest xwe re nîkaha xwe bikin. Bê nîkah, heke nîkah nekirin jî êdî bila ew li mala xwe û li mala xwe ka êdî heta Xwedê kire nesîb û qismet bila Nîkaha xwe bikin, got bê nîkah bê em ê bi hev re xeber din, em aşiqê hev in filan mêvan em ê hevdu bibînin, li hevdu bigerin, bi saeta bi telefonê bi hevdu re xeber din, ev ya heram ne eşq e, ew zina ye, ew heram e guneh e. Li vê derê temaşevaneke me pîrek xwe heke me dibêje dibê ev deh sal in ez dayika xwe dimêzênim, ez xizmete wê dikim, ma hê jî gunhê wê stû min de maye an na. Vêga te 100 salî jî 1000 salî jî yek dê û bavê xwe li qoliya xwe bike. Li qoliya xwe bike jî ev heqê dê û bavê xwe nayêne cih. Tamam xêreke zaf mezin e tu dikê ji dayika xwe re baş e aferim. Xêreke zaf mezin e. Lê got bê wela îdî heqê wê stû min de nema na xilas nabê. Tu çi jî bike tu heqê dê û bavê xwe tu nayêne cih. Erê. Seyda yek dibêje roja êvara înê em îçkiyê vexwin û roja înê em herin li mêja xwe dibê. Heqinda bê me tu di heqê wê de çi difikirê? Ya ev ka şarja bê telefonê kî ya? Bir şarja bê nema. Tamam. Yek bêje jî seyda zaroka mecnûn çê bû hema digirî. Dixwe tana salih bikê Xwedê selametî jê re bişêne. Ya zarok divê ku bigirî mana xwe zarok ma wê kenê. Zarokê girî ne mana xwe bila rabe ji te re bireqsê. Ava înê êvara înê wî tikê li mêjê jî seyda. Erê zaroka normal a nexweşîke wî heye derdekî wî heye heta digirî. Erê xwe taleb selamet bike. Axleb jî nava wa dinepixê. Di nava wa dinepixê loma rehetsiz dibin digirîn. Îdî şikilekî xwarineke wilo ew dayîk dê texlît ne mesela ku vê xwarinê bixwê îdî şîrê wê dike ku îdî bi wî zarokî re dinepixê. Bila îdî ew dayîk bipirsê ka kîjan xwarin ku bixwê şîrê wê yê zarok re nepixandinê çêkê kîjan çênakê bila wa ji xwe re taqî bike bipirsê xwarina ku wê wilo bike bila wa xwarinê wilo nexwê. Hinek xwarin hene şîrê dayikê zêde dikin. Hinek xwarin hene bi wî şîrî re îdî zarok nava wî hinavê wî dinepixê. Guhdarê wê bin. Êvara înê ya ereq heram e guneh e. Tu çi wextî jî vexwê heram e. Ha got te vexwar heke tî serxweş bê ji xwe li mêj wê kêlîkê tu nikarê bikê yanî li mêj vê kêlîkê tu nikarê bikê. Û got serxweşiya te ser te çi û aqilê te hate serê te îdî tu karî li mêja xwe bikê. Belê. Yekî dî vêga zilamek. Çi zilam bê çi pîrek bê. Çi zilamek bê çi pîrek bê. Kirasekî, etekî mesela etek lê ya. Û di binê wî kirasî de pêceme tune ya. Û wilo li mêj bike li mêj çêdibe yan çênabe. Belê çêdibe. Vêga ewretê zilam jî ewretê pîrekê jî. Divê ku ji banî ve xuya neke û ji tihêla ve xuya neke. Lê ji xwar ve xuya bike tişt nabe. Yanî zilamekî kirasek li xwe kiribe û di binê wî kirasî de bêceme tiştek lê nîna. Yan pîrekê kiras li xwe kiriya û di binê kiras de bêceme lê nîna, mesela ji xwar ve ji xwar ve vekiriya zirara wê nîna. Bila ji tihêla ve ji tihêla ve devereke laşê wê xuya neke. Ji banî ve mesela ji banî ve Te got ji banî ve mêzênê ev stûyê wê, qirka wê, laşê wê mesela xuya nekê. Û ji tihêlê ve lê ji xwar ve ji bin ve xuya bike zirara wê nîne çê dibe. Wate got mo çûna meşayîxa ma mirî mo dibînin an nabînin. Na xêr mirî mo nabînin lê bi hatina mo xeberdar dibin. Dihesin. Tu dua ji wan re bikê silafê li wan bidê hesa te dikin. Ya ferqa li mêjê li ba Şafiiya jî li ba Henifiya jî ferqa li mêjê nîne. Her çar jî her çar mezheb jî çar mêja nîvro çar katin. Lê belê dî sinetê wê em beriya wê çar kat sinet dikin, piştî wê du kat sinet dikin. Ha ew sinetê ku em beriya wê piştî wê dikin ew li ba Henifiya wacib e. Ha. Belê gelê temaşevanan. Dibê perê min nînin, ka ez ê pere na bi deyn bikim, ez ê bikime xêr ji xwe re, nexêr. Wextê ku perê te nînin xwe neke bin deyna de. Secda sahwê çilo çêdibê seyda? Secda sahwê hake te di nava nimêjê de te kêmayîkek xeletîkek te kir, tê pey re tê herê secda sahwê hê ku te selam nedayî, tê herê du cara secdê û êdî tê pey re tê silafa xwe bidê di rikata dawiyê de. Erê gelî temaşevana vanê Facebookê bi xêra xwe vê weşana zindî parve bikin ji hevalê xwe re bişênin û vanê TikTokê jî bi xêra xwe hûn jî parve bikin hewlû du cara destê xwe ser ekranê bidin gava min hûlo dikê weşan zêde dibê. Hevalê birîndar aleykum selam. Hevalê welat pirsê bê ma Mehdî aleyhisselam yê kengî werê seyda? Mehdî aleyhisselam wê kengî werê ew Xwedê zanê. Seyda yekî yek dibêje dê gom hom mir. Qebrê de pirsa qebrê her kesekî bi zimanê wa pirsa wa ji wa dikin. Wele êdî em wê dê nizanî yanî wê di qebrê de wê bi zimanê wî bê bi çi zimanî bê em wê dê nizanî yanî ez nizanim. Lê belê ew ne tiştekî muhîm e. Wê jê werê pirsîn îda Xwedê zanê. Bi zimanekî go fêm bikîn. Dibê ku bi zimanê wî jî bê. Tiştek wê dibêje dibê em dibê yanî mesela em ê bêjin ew ereba ew kurda ew filla ew mesela her kesekî zimanê Kurmancî belê. Yanî bi zimanê we her kesî yê pirsa. Wala ez wê dirê nizanim. Lê hey wê bi zimanekî ku jê fêm bikê. Belkî dî peyra yanî zimanê ku Xwe Teala îllah zimanekî pê bide fêm bikin. Yanî heyata qebrê û heyata dinyayê ne weke heva. Erê. Ez wê dirê ez nizanim. Wê îllah çi zimanî be nizanim. Divê ma rast ê vara înî mirî têna devê deriyê mihov nexê. Mirî nayêne deriyê mihov. Lê belê miriyê mihov jî çavê wa eynin wilo go miho diakê ji wa re bikê xêrekê bikê yanî ne êvara înê tenê yanî êvara înê be ne êvara înê. Gava tu diakê ji miriyê xwe re bikê pê xeberdar dibin xwe teala rihê wa pê xeberdar dikê û keyfa wa tê go tu ji wa re diakê bikê û tu ji wa re xêrekê bikê qence baş e. Belê gelê temaşevana xêra xwe parve bikin. Vanê Facebookê. Ji bo nezarê dê ma çi baş e seyda? Ji bo nezarê çi baş e? Suretê Qul Azul Felek û suretê Qul Azul Nas. Divê kurê min textore nazewicê ma gelo qismetê wî hatiye girtin nexêr. Ya hê Xwedê nekiriye nasîb. Kes nikarê qismetê min hûn ne bigirê ne vekê. Ya destê Xwedê Teala de ye. Ya axleb jî vanê xwendevan zû zû nazewicin. Yanî vanê got nabe em textor in, em nizam çi ne, em nizam çawan in, em muhendis in, em nizam çawan in, maaşdar in. Axlebê vayê wilo nazewicin. Axleb wilo ne ha. Zû bi zû nayê, qîma xwe bi kesî nayênin. A ji bo ku maaşdar in, ji xwe keçik pîrek ku maaşê wî hebe, ji xwe êdî Bi maaş re dizewicî. Heja wan êdî ji mêr nîne yanî. Qîma wan ji yani derdê wan ne ew ka. Ji xwe êdî gava tirsa Xwedê nebe ji binî nazewicin. Ya dibê ma zê heta mirinê ez ê ji ku bi yekî re ez ê heyata xwe derbas bikim. Axleb vanê memûr wilo dikin yanî. Yanî wilo me me bihîstiya pîrekeke me'el wilo me bihîstiya. Zarokê got sinifê wê pîrekê de bûn wa zaroka ji me re gotiya. Zarokê ortaokulê ne. Muelime ortaokulê pîrek a. Di sinif de. Sih 40 zarok di sinifê mektebê de ya. Pîrekeke muelm heya yanî emrê wê derbas jî bo hê nezewiciya. Yanî emrê wê li dora sihî waye û hê nezewiciya. Muelmeke diye hevala wê jê diya dima çima tu nazewicê? O dibê ma dê şiko heta mirinê heyata xwe bi zilamekî de derbas bikim. Mana vê çi ye? Yani nazewicim deqene her ro ez ê ji xwe re bi zilamekî re rabim rûnim. Zilamê ku keyfa min her ro jina zilamekî ye. Ê wextê ku bizewicê wê mêrekî wê tenê hebe. Ê nazewicê dibê her ro bi mêrekî re. Nêze zina ye. Ev eşkere eşkere reklama zinayê dike. Ava di wî sinifî de ew kurik hene keçik hene ew jî wê çav lê kin. Mana wê çi ye? O dena xwe em jî nazewicin de qena em ji xwe re yanî kêre dilê me xwest kêre çilê çêbû em war. Hevalê Nesîm xwe zehf qehenê bê min pirse kiriye û cewabayê nadin û pirsayî jî ava dibê miho Quranê sond bixwê û miho sonda xwe vegerê ma gunê wê her. Ya sond gote xwar Sonda bi Quranê bê ya bi navê Allah bê ferq nake. Te sonda xwe bişkênê tu pê gunehkar dibî. Êdî piştî ku te sonda xwe şikand ji bo ku gunhê wê sondê ji te re newê tê kefaretê sonda xwe bidî. Kefaretê sondê çi ya? Ya tê dih. 10 feqîra tê xwarinê bidê wa. Yani herekê 25 milyon pere. Yan 10 feqîra herekê qetek cil tê cilekê bidê wa. Ne îlah cilan nû bê yani ya nevekirî ji dikanê. Mesela cileke welew got te li xwe jî kiribê lê a nû bê yanî neqetayî bê. Tu bidê welew şixulandî jî bê 10 qet cil tê bidê 10 feqîra. Yan jî tê sê roja rojî bigirî. Ev kefaretê roja sonda tê. Yani yani gava te sonda xwar. Mede canazê bê filan kes ka wera em her neker boran tê bêna wala son xwariyê naçime ker boran. Ya çondina ta ker boran xêra. İşek heya işekî xêrê were dibêna wala min sond xwariyê ez nakim. Ya sonda xwe bişkêne. Kefaretê sonda xwe bide û wî işê xwe bêne cih. Erê. Belê cin hene. Cin hene lê belê cin nayên ti zirarê nadê me. Seyda dibe çi emre çend emre em ho bike wekî hecekê ji me re Xwedê Teala. Ma herê emrê û çend emre em ho bike weke hecekê ji me re tê wela ez vê dê nizanim. Ya û emre jî xêr a. Heca sunet re tê gotin emre. Lê êdî çend emrê me ho dike weke xêra hecekê Ez wê dê nizanim. Yaw gava hec li ser te ferz bû, tu sed emrê jî bikê, şûna hecê nagirî. Weke niha li mêja nîvro çar rekat in. Tu çar rekat ferza xwe ya nîvro tu bê ez nakim, ez ê hezar rekat sinet jî bikim, wê kevê ber nîvro de çênabê. Tu mecbûr î çar rekatê xwe yê nîvro bikî. Ha. Ya vêga zewac jî û hemû tişt jî nesîb e. Qeder e. Yanî Xwedê Teala bê çi nesîb û qismet kiriye wê ew çêbê. Bê izina Xwedê Teala ti tişt naqewimê. Bê izina Xwedê Teala ti tişt çênabê. Gelê temaşevana. Seyda wa bara bû got keçê min mêj nakin, min hat bêjê ma ez çi bikim êr mêj kin, çi bêjim. Çi bêjim? Ya wela tê mecbûr dîsa tu ji wan re bêje lê piştî vî salî yanî zehmet yanî tu bêje ha got feyde bê got înşallah feyde bike yanî. Belê. Seyda pirsê bê ma çima em ku me bi cinabet min Guneha. Yanî çilo tu bi cenabet bê? Yanî însanekî bi cenabet bê û xwe neçê neşwê. Tu di wextê li mêjê derbas neke. Nehêlezin li mêj sere derbas bê. Yanî însanekî piştî mêja sibehê bi cenabet bûbê. Heta li mêja nîvro ku hê wext dê nîvro derbas nebû nêzî esrê jî bi cenabetî bimênê. Guneh nîna. Lê ku êdî bimênê piştî esrê, heta esr bang bidê avan mêja wî nîvro lê çû, êdî hingî pê gunehkar dibê. Lê dîsa ya baş zû gava hema çawa firset çêbû mo zû bi zû xwe bişwê çêtir e mo derengî neyê xêda. Lê new cenabetê bi xwe bi xwe. Ferq nake vêga ana insanek çi bi riza xwe bê çi ne bi riza xwe bê gava bi cenabetî bû mecbûr e xwe bişwê. Lê gava bi rizaya xwe xwe bi cenabetî bike heram e guneh e. Çênabe yanî zilamek bi rizaya xwe xwe bi cenabetî bike heram e guneh e. Gelî temaşevana ana tiştek hate bîra min dixwazim ji we re bêjim. Meza Rabbê alemê dibê we sawwarakum fe ehsene suwarakum. Rabbê alemê şekl û şemal û suret daye we û şekl û şemalê we jî zaf xweşik û spehî kiriye. Mezena ez ê niha tiştekî ji we re bêjim. Ez xwe nêzîkî ekranê bikim. Gelî temaşevana kal birhê min mêzênin birhê min. Hûn çi dibînin? Birha. Mezena ha vî muwê hewle dirêjok hûn dibînin. Wî zêde. Ha wî zêde. Ne ne zêde ye çê bûa lê mesela tûj e. Weke stirhekî yanî weke pîjekî şûjinekî ku çavê min were herê. Mesela Rabbê alemê însan çiqas spehî û xweşik çêkiriya. Mesela ev por xwe teala sîstema wê duzena wê çêkiriye ku dirêj bibe. Ev rih simbê dirêj dibin. Naz benar. Lê mesela birhê însanî û mijgulê çava xwe teala eyarek jê re aniye ku dirêj nebe. Wextê ku ev birhê me û mijgulê çavê me jî ew jî weke pora me dirêj bûbana wê çawa bana? Zaf zehmet bû no. Mesela yekî tenê val vê dirê kabê bi hikmeta wê çiye mesela ha wiha ne weke vayê diya ê ku ev qap mijgulê dî jî aha na wilo xwar û pehnkirî bana na gêrkirî wiha lo tûj bana mesela çiqa wê nexweşik bana hûn dibînin gelê temaşe bana ku hemû ha weke vî mûyî bana wê çilo bana mesela viya dirêj dibî. Çima dirêj dibe ez jî nizanim ev ya ka bê pê hatiye lîstin, hatiye hilkirin, bê çilo çêbû welhasil. Yani Rabbê alemê em insan çiqas spehî û xweşik çêkirina. Ya got dinanê me jî weke nênokê me dirêj bûbana wê çilo çêbûbana. Mezê xwe Teala kiriye ku nênok dirêj dibe hikmeteke wê feydeke wê heye lê dinan dirêj nabin. Ê ku dinanê me jî dirêj bûbana serê heftîkê dewar êdî wa dinana bikeve ber de û de çêka. Mezê na. Ya em bi nênokê xwe re ketina heyra nênokê xwe te heyr em nênoka xweşik em pêre nagihên û em jêkin weke hev çênabe û nizam çilo dibe. Ê de êdî were Divê ku em çûbana serê heftîkê rojekê de me bakiribana yekî ka were dinanê min mifret bika. Hûn zan çilo bika. Bika ber hev da. Berberekî wan jî divê ku çêbûbana. Ne wilo. Mesela Rabbê alemê çi sîstemeke xweşik daye me. Çima mijgulê me û birhê me dirêj nabin û çima dirêdî dirêj dibin. Ê ku ev jî dirêj bûbana dê îdî were hero wa jêka. Mesela Rabbê alem. Belê ma ne wilo ye. Ha dibê ku em di vana de bifikirin. Em mezinatiya Rabbê xwe nas bikin. Ez ji bo çi min dibê bêjim ez di vir de jî hikmetek hebû. Zanê ev mû ji bo çi di Xwedê Teala dirêj kir. Ha ji bo ku behsa wê em bikin. Erê. Ya dibê pîreka me nexweşiya şekir lê heya ma rojî negirê ma çê dibiyan çê nabe. Xwedê Teala şîfayê selametiyê ji hemû nexweşiyê misilmanan re bişêne û ji wê re jî bişêne înşallah. Lê belê bênexweşî heya ya heger bi wê rojiyê rehesiz bibê rojî jê re zerar bê tamam bila negirê. Bila negirê. Lê wexta ku pê rehesiz nebê bila bigirê ya vayê li cîranê me li gundiyê me gelek hena a şêst heftê salî na textora 20 salê wan e gotiye rojî negirin. Got biya textor bana ev 20 salê wan e rojî nedigirtin. Pane vaya 20 sal in rojî digirin. 20 sal in textor dibê rojî negira, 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 negira û pana 20 salê wê ne digirê û tiştek pê nehatiye. Hê xurtir. Ah. Ê naxwa ne got hema kî got û şekir lê heye, tansiyon lê heye, qelb lê heye nizanim. Ev nexweşiyê got textor dibêjin hemû jî lê hene û a 20 sal in textor gotiye negire negire û pane vaye digire biya textor nakê û pane vaye elhamdulillah baş e. Naxwe mane wê ev 20 sal bû textor boşê gotiye negire. Digire û pê re hesiz nabe. Naxwe bila dewam bike. Lê kengî bi xwe heseha got bê wela ez rojî bigirim zerar e ji min re. Textor çiqa jê re bê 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 ne zerar e jî bê bigire jî bila biya textora neke. Ya ew bi xwe zanê. Her kes bi xwe zanê ka tu pê re hesiz dibê yan na. Got tu zanibê ew nexweşî wê tansiyonê te zêde kê xwînê rijê ser mîjiyê te û tê tehlûka mirinê derbas kê hingî Temam negire ser çavan. Erê. Erê, erê. Yek pirsê bê zarok kema salek û nîvî hebû. Me şîr vekir. Erê. Hûn hê wê heye an na? Wala şîr zarok xwe teala dibê hemla wê yani du sala divê go şîr bixwe. Ya qenc û ew du sala go şîr bixwe. Du sala şîr. Ez gelî temaşevana. A niha em li malekê li mêvandariyê ne û Teala ji wan razî bê, ji Xwediyê malê sibê ve îkrama me kirin û kirin û kirin heta me westahan. Em bi xwarinê re westahan hengî me xwar ka îdî ew îdî bi anînê re îdî hew hê bêtir westahan Xwedê Teala xêra we qebûl bike. Ji şîvê bigire û çayê û filan û bêvan û bêvan heta ve hate qehwê. Mêzina te dît di nav milet de Dibê qehweke tehl heta 40 salî dibê xatirê wê heye newno 40 salî. Qehweke tehl heta 40 salî xatirê wê heye. Ya xwediyê malê ew qehwe neçûwa ji darê dara wê şîn nekiriya. Xwediyê malê ew qehwe bi darê ve çê nekiriya. Baran lê nebarandiya. Ew ax ew çi çê nekiriya. Xwediyê malê ew qehwa ku Xwedê şîn kiriye bi darê ve aniye malê kelandiye di nav ava ku Xwedê daye de. Dîsa av ya Xwedê ye, qehwe dîsa ya Xwedê ye. Ew agirê ku li serê germ kiriye dîsa agir agirê Xwedê ye. Ew qedeha ku tê de anî dîsa ew qedeh madena wî kevirî dîsa maden dîsa ya Xwedê Teala ye. Ew binik dîsa Ya ku Xwedê çêkiriye madena wî tepa, dar e. Bi wî destê ku Xwedê daye de tev û lev daye. Ew şekirê di nav de dîse yê ku Xwedê daye. Ya ew qasî Xwedê ne. Em vê nabînin. Lê Xwedê malê heta tiştê ku Xwedê daye hazir kirî aniye ber me em bi 40 salî xatirê wê tamam 40 salî xatirê wê bigire. Ser çava bigire qenca. Şikrê wê bike bê wela ez sal 40 sal berê çime filan malê min qehwekek dane min. Mesela qenciya wa ji bîr neka. Lê êdî xwediyê vê qehwê ê heqîqî kiya Allaha. Ê dibê got tu xatirê wî tu ji binî ji binî ji bîr nekî. Çima yê yê xwediyê wê tu 40 salî ji bîr nakî çima Rabbê alem em ni'metê wî ji bîra dikin. Belê. Gelî temaşe vana. Kerem ke ha bixwan. Baş. Û yeke dî li ser qehwê. Ez ê yeke dî li ser qehwê bêjim. Li civata pîrek lev rûdinin yan zilam jî piştî ku qehwa ve xwe vexwarin dibê ka em ê falekê vekin. Qehwa xwe qulibênin heram e guneh e. Tu bi henekê jî tu li fala xwe mêzênê guneh e. Henekî jî bê. Henek guneh e. Bawerkirina we, çêkirina we heram e guneh e. Fal di Îslamê de bi kêr nayê. Ya ka me bi henekî li fala xwe mêzê nizam çi filan bêvan ew jî guneh e. Kêr nayê. Fêm bû? Gelê temaşevanan. Malbê dir weşana xwe zindiyê min dawî nekin. Ne bes e. Seyda dikare Facebookê dawî ke lê yê ku li TikTokê de were weşanê bide were. Wala bû dûvdirêj em ê her duwaja me bitin. Belê. Tamam. Gelî temaşevana. Mala we tev da va Xwedê xêra we qebûl kê Xwedê ji we razî bê we temaşe kir. Vanê Facebookê mezin ê Facebookê çû 250 240. Vanê me TikTokê wela xwe negihandina sedî. Gelî vanê TikTokê wela divê ku zêdetir bikin. Bi xêra xwe di cara ser hev ser hev wate ku teliya xwe li ekrana telefona xwe bidin, li camika telefona xwe bidin. İnşallah wê bikeve keşfetê de. Temaşevanê me jî wê zêde bin. û vanê Facebookê jî Xwedê xêra we qebûl kê û gelî temaşevana û gelî temaşevanê Facebookê em ê nav Facebookê bigirin got TikToka we hebê kerem kin derbasî TikTokê bibin. Navê min ê TikTokê de jî Mela Abdullah Kurdî. Mela Xîşk Abdullah Xîşk Kurdî Awlo Mela Abdullah Kurdî. Belê gelî temaşevana. Ewlo xîşkek. Nivîsan Mela Abdullah Kurdî ji min pêve TikTokê de nînin. Belê. Belê. Yani ez baw nakim di dünyayê de yekî weke min navê wî Mela Abdullah Kurdî hebê wilo bi serê heke li vê Kurdistana Iraqê hebê em dizanim lê li vê dirê ez baw nakim hebê. Belê gelî temaşevana. Bimên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.